ابدرێژاییە 4 ساڵاندا لەسەر پزگرێکên ناوبەرە هەولێر و بەغدادا لەسەر خاست و داخازی و مافین کوردستانیان دەستوری عێراقە فیدرالدا ڕۆژبڕۆژ ڕەوش بەرەف ئاقارێکی ئاڵوستردا دەچیت. ئەvە ژی بۆ چەندێڤەت گەڕیتەڤە ئایا پێگەهێ هێز و لایەنên سیاسیên کوردی di çi ئازدایە li Kurdistanê û Bexda we Kurd çi bikin divê qonaxa hestiyar da. Lewma hêz û layەnên siyasî li parêzgeha Duhok ekrêziyan navmala Kurdî da dikene mezantirîn duruşim bo beref Bexda. Ya diyar ev rîdan û gorankarî vê du mahîkî rîdan zorbeyan net berjevendiya gelê Kurd dabîn. Bo xwe amadekirin ku çi rîdanê dîtiriyan tiştê ne çavarêkirî ku net berjevendiya miletê me de rû bidin. Geleka zerûrî ye ev weke layên siyasî danostandinê çi li herêmê di destpêkê rûniştinekê bikin ciddî ser vî babetî sekinin êkrayî û êkdeng berf Bexda ve biçin ji berî ku ew yasa buca Iraqê daxilî perlemanî bit pêwîst e Kurd xwe bigehîne çikî borîna demî net berjevendiya layên siyasî û Kurdistanê am giştî de ye. Girêngê hemî hêz û layên siyasî li Bexda çarçovê vê dozê da êgirtî xwe bibîne ve pêdagiriya li mafên rawaya xelkê Kurdistanê bike. Pertobelavî û cudabûna arasteyên siyasî li Bexda dê hemî layen zerarêken. Ji wana jî yên ku ev rûke bi rengekî dîtir xwe li Bexda dibîne ve yan pêdagiriye li ser an behsê êketiya Iraqê jî dikin Bexda da vî kawdanî da ew jî dê dîsan zerarmend bin. Divêt herêma Kurdistanê hêz êgirtî li Bexda hebîtin dê xizmeta herêma Kurdistanê û xizmeta Iraqê jî têda hebîtin. Berûva jî lawazkirin û pertûbelaviya herêma Kurdistanê rengvedana wê silbî dê li ser rewşa siyasî û dîmokrasî li Iraqê jî daketin. Vêgavê çi wexta Kurd mihtacî hindiniyê ku êkrêzî biçin yani navmala Kurdî yê rêk bixin. Ew dem û çavêtberên weke çûna Bexda bû destkeftên hizbî û meremên hizbî çûn divêt ev dem û çawa neçine Bexda. Çünkî sebebê vê şikestina van 26 sala ev dem û çawa bûn û naçêbîtin vê carê layenên dîtir rêkê bi wana bidin biçin mufawazata vê şikestinê re mufawazata gel Bexda bikin. Çünkî wextê tu yê şikestî bî tu neşê mufawazata gel yê beramber xwe bikî. Me bê baş e yani Perlemanê Kurdistanê desteyekan niştimanî bête pêkînan Perleman biryarê li ser bidet û biçin danostandina gel hikûmeta Iraqê bike li çarçîvê distûrî da ku bişên ew mafê mayî ji dest nedin. Li parêzgeha Duhok hêz û layan û partên siyasî wesa diyar dikin ku êkdestî û êkhelwîstî beref Bexda biçin baştirîn kar e. Çend Kurd êk biryar bin dê hinde mafên milletê Kurd zamintir dibin. Di vê qonaxê de baştirîn dezvan destê hêzên Kurdî de ew e pabendbûna bi destûrê Iraqa Fîdral û rêkxistina navmala Kurdî. Star Taha, Kursat News, Duhok.